Viyan Xan, tu bi xêr bê bo Nûroj, spas bi vê derfetê. Tu jî bi xêr bê cana min, spas. Me Viyan Mayî di sînemayê de dîtiye û di ragihandinê jî de dîtiye. Îro tu gavekanî tavê jî pêngaveke niye. Ev çi pêngav e, çawa ev hizra hate di serê te de? Ez ez dibêjim hejêkirin, eşq çi hidûda nas naket. Eşqa min bo bajarê min bo Dihokê gelek mezin e. Bo welatê min bi giştî bes êkca bajarê Dihokê. Ji ber hindê eger mirovî eşq hebît, eger mirovî hezkirinek hebîtin, bîroke û hizir gelek mişene. Helbet mirov her gavekê an welatekê dî an pêngavekê taybet her li bajarê xwe bi xwe te hindî de bîrokek hat û ev e gelek girîng e û ev e pêwîst e. Yanî min dît pêwîstiyek e. Bo jinê, bo bajarê min, bo kulturê kurdî pêwîstiyek e. Min wisa hizir kir. Baş. Kutila kurdî çi tişt e, çi pêşkêş dike, çi gavek aniye te kirî? Niyatiyê wê gelek in. Xwaringeheke ku ne hema jin lê şûl dikin belku bîroka jinê ye, harîkariya aborî ya jinan e ku kiçikê me bişên parê xwe bikene navik pê tiştekî çêkin. Niyatiya wê ew e ku ne ku her neferekî hema hinde hinde ye û xwarin zehê bibît. Çi ku li dîv kutilkê ye. Tinê kutilkin di xwarinên xwe yên cuda cuda de. Yê ku êkê bixwit yê ku deha bixwit. Cudahiya wê ev e ku Hindek ew xwe xizmeta xwe dikin ta radeyekî û cudahiya wê ew e ku em hewl didin ku her êk heqê xwe bide. Taybet genc kiçik kurek wextê têne vêrê. Daş ê ku du şerm nekin çi ku hindek tiştê li def me bûyîne adet. Wextê çin cihekî û pareyê ku du den ew ne ya can e helbet. Cudahiya wê ew e ku em hizir dikin hemî tiştê me xwemalî ye. Hewldanê me hemî ew in ku her tiştek ji Kurdistanê bîtin, ev xwarinê em çêdikeyn. Yani ku berhemên xwarinê yani de behsa ew ew tiştê ku em dikeyn kutil, ew tiştê ku em heta tiştê hişkirinê yê wekî sêv û hejîr û tiştê hişkirî ku li gel çayê bixwin û her tiştek em hewl didin kulind û tiştê kurdewarî ku em kar diînîn hemî Kurdistanê bîtin. Jinên vê derê îş dikin kî jin in, ji kî ve hatîne? Her yê di me bi xwe ne. Her kes û karê di me ne. Yani dewrûberê min in ku wextê min ew hizre hebû min digot werin dê gel me kar ken pêk ve gotî eh. Hejê kir û hatin gelek kar diken mirovên min in. Xelkê Duhokê ne. Eh. Xelkê Duhokê ne. Û bi tenê jin in. Tenê jin in bes ê zelam tên dixwin. Bes yo can ew e zelamê me hindek ne hemî bi wan zehmet e amanê xwe raken. Ew bêt bînin em bi wan Wê ew ew new'ê ku tilkê ew ê ew dixwazin dê bi wan dagirin û ew ava ew dixwazin wekî dê ew aman koçê xwe tînin û viyo parê xwe bidin û paşî di amanê dixwe yanî paşî bixwin di amanê dixwe piştîngê raken di rêka wan de ye di amanê xwe bes ber sînga xwe rake dibet danî di cihê wê de bi wan zehmet e. Bes tiştekî xweş ez bêjim te. Wê rojê çend zelamek hatine vêrê xwarina xwe xwar pê xweş bû helbet hemiyo pê xweş e. Êkî gotî Hevalê xwe gotî ez yê fêr bûm li mal jî amanka radikem. Li verê fêr bûye. Gotî a êdî ez ê fêm ez li mal jî amana radikem. Tu berê xwe dê yanî heta bûyî zehmet e li mala xwe amanê xwe li ber xwe rake danî te cihê şîştinê. Xwarin jî bi tenê kutilka kurdî ye. Kutilkin di sopeyên cuda cuda de. Dê çê bêjim ew çi sope ne meselen kutilka kurdî çi kutilka kurdî ye min xwend meselen tirşka sor e lê navekê din exnîk exnîk. Ez ji gundê Mayê Mayê dikevîte devera Hekariya yanî sinûrekê hatiye danandin bes pa her kur mamêd me û kiç mamêd me layê dî dijîn. Mamosta Îhsan Culemêrgî min li Wanê dît gelek gelek dewlemend e di zanista kulturê kurdî de. Her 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 straneka kurdewarî çîroka wê dizanîtin gele pertokê heyn. Me gelek ser strana û navê strana û cilka û navên cilka û şel û şebk û çên kurdewarî û ser xwarina me axiftibû. Spas bo wî û gelek hevalê dî alîkariya min kir ku navên kevin yê ku em niket bêne tirşika sor piştî tirşik ewa ku simaqê dikenê bica ka ka karî li ber e ka dîf wextê werzê salê ne. Feqliye ka. Dîf werzê salê ye payîza silkê li ber bihara sêbiska li ber tiştê wisa ne an ewa bi mirovî ve didet min gezing gezinga li ber êdî. Ew tirşik e çimku tirşî dikenê, simaqê dikenê. Wextê ku me temate kiriye bi sedan sal ser rabûnîn me navê kiriye tirşika sor. Ew xwe ne tirşik e, navê wê êxnîk e. Êxnîk jî cûrê xwe yê teyîn. Yanî ne ya tirş bît, ne ya dewî bît, ne ya şirîn bît. Ya şirîn çi ye? Av şirînk ew e, ew e kulindî dikenê, ew çi şirîn dikenê. Nû kem şên gêzera jî bikeynê şirîn dibîtin yanî ta radeyekê şirîn e. Navê xwe yê teyîn yê di kurdewariyê dikevin. Êdî doxeva me kengî gotê ku til dew wextê doxeva ye wextê ku ereba jî çêkir bi sedan sal diborin ser van tişta de me wisa hizira xwe ye kirî di boçûnên me wextê navê wê kiriye ku belebenî ye yanî kutilka dewî îde me kire ve kutilka dewî. Heriya me bû. Doxeva ye. Ev xwe doxeva ye rast Êdî ew doxeva ye û êxnîk e û tirşik e û avşirînk e û. Baş e. Pêşwazê xelkê çawa bû dema li destpêkê hatîn û heta nûke? Tiştê gelekê xweş ku ez hez dikem bêjim. Yanî bû min wekî kesek cihê şanaziyek gelek mezin e ku du tişt min li vî bajarî kirîn her çend min gelek şûlê dikirîn bes ku şanaziya xelkî ye. Xelk pê keyfxweş in wekî mifaci'e ye wekî surprisekê ye bo xelkê. Yek jê fîlm festîval e ya duê kutla kurdî ye. Bawer ke bawer ke wextê dihên û hema piçek cihê me biçîk e jî. Hema bes dê mêwan çavê wan da şanaziyekê bînî ji ber ku hemî kulturê kurdî ye, dîkorê kurdewarî ye û dibînin kiçikê me jî wisa rawestiyayîne bişkurîneka ciwan ve pêşewaziya wan û sîstemekê sîstemekê medenî yê rêk û pêk. Ew keyfxweşî bo me gelek keyfxweşî û şanazî ye ke xelk gelek pê keyfxweş in. Gelek. Armanca te çi bû? Te diya çi li Duhokê biguherî dema ku te kutula kurdî na ji bilî ewa ku biznesek bû? Armanc gelek in helbet. Armanca herî serekî ew e ku em nîşa jinê bi xwe bideyîn û yê dî dewrûberê wê jî ka birane, bab, mêr kî ye ku jin dişêt. Jin dişên pêk veşûl ken û jin dişên îdare biken û jin dişên rêk û pêk bin. Û em dişên sîstemên medenî û rêk û pêk bîne di welatê xwe de û di bajarê xwe de. Ev e geleka giring e. Êdî ji wê rê dest pê diketin ku zelam biçêt amankê xwe ber xwe raketin. Dest pê diketin ku her kesek heqê xwe bide zor normal e, ne şerm e. Hevalê mirovî gel mirovî bî bes heta heqê çaya wî jî mirov nede. Heyk heqê xwe çaya xwe bide, wextê çayê jî vedixwin. Çekî normal bît û bê şerm kirin bîtin. Bê şerm çiku ne şerm e. Şerm ew e ku ez newêrim biçime met'emê neke êkê niyaz bibînim û min pê çênebît heqê wî bidem. Yanî hindek tişt me dikîn ew bi rastî ew xwe şerm in. Şerm ew miftehedayê li xwe biket. Ya ji min ve yanî şerm tê de nîne. Li bajarekî wekî Duhokê hinekî zehmet e tu xwarinê kurdewarî bibînî yên folklorî. Yanî gelek xwarin hene dibêjin kurdî ne lê li xwe ne kurdî ne. Dema ku biyanî têne vêrê. Têne vêrê biyanî û dibînin xwarinê dixwin. Ji xwe ev e jî mebesteka geleka serekî ya me ye ku çanda kurdî pêş bixîn, kulturê kurdî pêş bixîn. Bahra pitir ez bêjim heta biyanî yê ku şûl dikin li bajarê me de ne hemî bahra pitir ji wan têne vêrê xwarinê dixwin. Keyfa wan jî gelek pê tê. Çimku dibêjin a nika me zanî ku xwarina kurdî ya dirist ya çawa ye. Tu peşeman bûye li evê projeyê tu pê ve diwestiyê yan jî ciyawaziyek heye li gel karê tê di berî nûke? Bo min bo min ev kare ji hemî kara sanahîtir e asantir e. Karekî gelekî asan e çiku me sîstemê heyî. Ne wekî restorangê dî ye rastî. Me sîstemê heyî û kiçik şûlê xwe dizanin. Ya min viyayî hate kirin êdî nûke ez dixwazim êdî gel gel sînemayê careka dî kar kem çimku bi rastî êdî cana tête kirin. Şûlekî bi sanahî ye. Ez qet peşêman nebûm. Anku tu desta jê berdê dê ev keçeka din û tu dê çî kare xwe yê sînemayê berdê? Kiçikên dî, kiçikên dî her kes her kiçik çar kiçên dî dirê kar dikin karê xwe dizanin. Û hemî her êk hemî kara jî dizanît, sîstemî dizanît. Ev dibîte salek nêzîk e yanî roja alayê Kurdistanê me vekiribû hevdeyê 12. Hevdeyê 12 dibîte salek êdî baş dizanin. Ji ber hindê min dokument filmek destê min daye û ez du sala dîvik de çûme Wanê. Divêt ez dest pê bikem wî filmî çêkem. Bes ev proje dê berdewam bikî. Dê berdewam bît û me niyete li cihên dî jî vekeyn. Li Hewlêrê jî vekeyn û li Sileymaniyê vekeyn û Zaxo û Amêdiyê vekeyn û pişingê parçê dî yên Kurdistanê. Gelek spas dest xweş.